Silav gelî temaşevanên Dengê Amerîka em niha li bajarê Cleveland li welata Ohio Kongrê Giştî Kongrê Niştîmaniyê Komariyan birêve diçe niha em li ber deriyê yek ji derwazên çûne jora kongreyê ne. Du xortên Kurd yek ji Bakur yek ji Rojava dirûşmek lêre danaye ji bo piştevanîkirina Kurdan û daxwaz ji Amerîkiya bikin piştevaniya Kurdan bikin. Em niha hatin cem wan ji bo seredana wan wana bibînîn. Kak Kanî Xulam û Kak Azad Kubanî li vê derê digel me. Kanî roj baş. Roj baş. Destê we xweş ji bo vê çalakiya hûn dikin. Em tenê we du Kurda dibînin li vê derê. We dirûşmek daniye li pêş hemû vê xelkê. Ez dixwazim bizanim dirûşme we bi îngilîzî ye lê bi kurdî ya wê ji min re bêjî hûn çi dixwazin. Kurd bi DAIŞ şer dikin bi diranê xwe bi neynokê xwe û lazim e Amerîka piştgiriya Kurda bike ku wî şerê qazanç bike. Kakanî em dibînin xelk tê cem we wêneya bi we re digire pisyara ji we dike we hinek nivîsînên hene û didin wana lê min dixwest ez bizanim bersiva wan çi ye. Kurd şer dikin lê lazim e sîlehê Kurda hebin. Amerîka alîkariya Kurda dike lê pir nake. Em dixwazin ê ku delegasyonê ku tên vira ku ew ê sibê di sibê raya xwe bidin, em bêjin ji bo Trump bidin, eger Trump bibe serokê Amerîkayê, em dixwazin van delegasyona bira agadar bibin, mesela Kurda baş bizanibin ku bizanibin Rojhilata Navî de dostê Amerîkayê Kurd in, Kurd jî lazim e piştgiriya Amerîkayê bigirin. Kî hatiye cem we, kî kî tiştek ji we re gotiye? Gelek însan hatiye, gelek endamê çapemeniyê hatine. Em çar roja li vir in, en hindik 30 çapemenî, 40 çapemenî me bi wan re xeber daye, televîzyon, radyo, qezete. Û kongresmen jî tên, senator jî tên ji vir derbas dibin, em derin pirsa wan dikin, risma dikişînin carna. Îro mesela kongresmen Joe Wilson hatiye silav daye Azad hevalê min. Gelek Amerîkî ê ku şer kirine li Iraqê ew pir nêzîkê Kurdan e. Dibêjin lazim e Kurd azad bin, dewleta Kurda hebe. Ê dinê jî hîn dibin û va karê me ye em dixwazin Amerîkiya hîn bikin mesela Kurda û Kurdistanê. Spas Kakanî ez ê pisyarê ji Kak Azad bikim. Ez dizanim kanê ew çi dixwaze ji wan xelkên ku tên cem wan. Kak Azad merheba ji te re. Gelek tê ji me pirs dikin xasin xortê wan a û endamên Kongreyê Partiya Cumhurî te dibêjin ev alikariya dibê ne bes e em dibêjin ne bes e. Mesela ez bi xwe bajarê Kobanê me Rojavayê Kurdistan im. Ev bajarê Kobanê di vî şerê dijî DAIŞ de 80% hate wêrankirin. Em dibêjin ev bajarê ku hatine hêwirakirin alîkarî gerek e ku lê bibe û çê bibe û milet kane werkê ciyan bibe. Bi hacetê sîlahekî pir û giran e ku kane be wî şerî berdewam bike leno heta rî hîro DAIŞ dor me ye, heta rî hîro li Minbicê şer dibe. Li demê kempênên hilbijartinan di nav komariyan de gelek endamên ku xwe berbijar kiribûn behsê Kurdan dikirin û pêtiviya piştevanîkirina Kurdan. Ji wan e jî kandîdên niha ku bi fermî hatiye destnîşankirin Donald Trump. Lê niha li van sê rojên kongreyê heta niha jî kesî ji wan e behsê Kurdan nekiriye ku Kurd pêtivî bi alîkariya ne û bi taybet jî piştevaniya siyasî. Dexîlê Şemo ji Kongreyê Niştîmaniyê Komariyan lêre li bajarê Cleveland.